Yehya xelkê devera Zumar e. Ew mamosta ye. Lê ji ber qeyrana darayî berê xwe daye xwedankirina pazî li gundê xwe. Ev e demekê de ye piştî hêzên pêşmergeyî şiyayên êmnahiya deverê biparêzin û xelk ziviriye ser karên xwe û livîneka baş keftiye çandinê û xwedankirina terş û tewalê. Sibê nimê carê ez ji xewê re bi ez ê her pezî xwe êm bik û av bidê de ez ê niher medresê. Tişkekê tesîr li medresê jî dibe. Sebebê wê teban ev ratib e. Ratibê me mimkin va çar pênc meh ratibê me nehat. Yanî û hat ne nîvî jî kemî nîvî hat. Hêzên Pêşmergey dever hemî ji têntî û teqemeniya vala kiriye da ku xelk bi şêweyekê asayî bişên karê xwe yê rojane encam den. Piştî me menteqê dan paqij kirîn, menteqe gelek emîn bî û ziraetê xwe dikin wek van dewrûberan dibînin yanî teqrîben dûrê fer'ê wan me bes vê menteqê nizîkî 1000 û tiştek tîntî bes fer'a dayet rakirin cî bi dîtxanî dan ve nûke jî menteqa emîn bî û pêşmerge jî satrê di xwe de digirtîne û. Cotyarên deverê zivirîne ser çandina derametî. Ji ber ku devera Zumar ya berniyasa bi çandinê û berhemê wan jî dihête Kurdistanê. Wedayê menteqê gelek xweş elhemdullah û şukir. Menteqeyek carî eman e dinyê vegeriya ser zîraeta xwe hema dîsa erdê xwe çand. Ev cihê vir û ev genim hemû çik ek dexlî iqlîm dibe yanî. Devera Zumar ji bilî ku cihekê stratejî û giring e, axa wê jî ya zengîn e. Û gelek berhem jê dihêt û piştbestina zorbeya xelkê deverê li ser kişt û kalê ye. Piştî hêzên pêşmergey êmnahiyeka timam li zimar û gundên dewrûbera peyda kirî, êdî çandin û xwedankirina terş û tewalê jî li deverê zêde bûye û ew berhemê berî hatina DAIŞ çû Mîsil, nû ketête Kurdistanê. Nêçîrvan Hisên Rodaw, Devera Zimar.